دیندار جمهوری آزادی
ve kırkirine ve şare jibir dikin go tekoşina jine xwe girêdayê dîroka Kurd û Kurdistanê. Ji ber wê ke her erdnigariya Kurdan kokê xwe, tovê xwe ji welatê xwe girtiye û her tişe tekoşîna xwe mezin dike. Di Şemsê Gülistan û Herode her çiqa çapemeniya azad di hêla berxwedanê de derketiye em dizanin di tekoşîna berxwedana Tirşînê jî dîsa destanek li Rojava dastandirin. Îro destkeftiyên jinan, destkeftiyên gelê Kurd, destkeftiyên gelan li vê carekê dî li cîhanê xwe bela dike ku îro berxwedan her tim ê ser biyabe û berxwe bide. Dibe li kadan, dibe li bajaran, dibe li gundan, li her çar aliyê Kurdistanê diasporayê û di cîhanê çawa bu slogana jin jiyan azadî bela bûye hewqa jî tovê xwe dunyayê bela dike ku li hemberî qirkirin û tunekirina jinê û Kurda û gelan em ê her tim li ser biyabin û em ê li ber xwe bidin. Li yekê îlolê vir de hûn tej dizanin pêvajoyek dest pê kiriye û ev pêvajo çiqa diçe ev dibe. Xwe digihêne, digihê armancekê. Di vê tekoşînê de serokên gelê Kurd dîsa her roj daha zaftir bedel dide, wextê xwe veqetîne û pêşiya jiyana jinê, pêşiya gelê Kurd vedike. Em jî wek jinê Kurd û gelê Kurd lazim e piştgirî bidin. Serokê gelê Kurd hem milê rêxistinê de hem di milê dîplomasiyê de em çiqa dikaribe rêxistina xwe mezin bikin, komînê xwe, meclîsê xwe, yekîtiya xwe ava bikin, hewqaş destê me ê daha xurtir be, li lojbata navîn em jî wekî Bakurê Kurdistanê em jî bibin mav xwediyê mav. Hûn dizanin niha komîsyonek li bin meclîsê de ava bûye. Di vê meclîsê de jî komisyona guhatiye avakirin yek bi yek sazî dezgê me re hevdîtina dike, tabî ên hemberî me jî va hevdîtina dike. Em di va komisyonê bu xebatê xwe dimeşînin, em hêvî baweriya xwe hevan û her çiqa diçe lazim e em zêde bikin. Êgo me dike yek, êgo me dike armanca xwe, êgo me dike serkeftina xwe hêvî û baweriyê me ne.